Berpirsiyarê rêxistina civîn ya girîngî danê bi keysa Êzîdiyên Rojavayê Kurdistanê de dibêje ku gelek Kurdên Êzidî li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên tundrew ve hatine revandinî û binçavkirin. Kawa Îdo berpirsiyarê rêxistina civîn ya girîngî danê bi keysa Kurdên Êzidî yên Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ji dema ku rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê têk çûye û heta weke îro heftê Kurdê Êzidî ji aliyê grûpên tundrew ve yên li Efrînê dimînin hatine revandin. Herwiha Îdo got ku grûpên çekdar li hember serbestberdana Kurdên Êzidî grûpên çekdar daxwaza fidyeke geleke an ku kujmê pereyan dikin. Herwiha berpirsiyarê rêxistina civîn ya girîngpêdanê bi keysa Êzîdiyên Rojavayê Kurdistanê eşkere kir ku grûpên çekdar li hember serbestberdana yek kesî daxwaza $50,000 Amerîkî heta $70,000 Amerîkî ji malbatê wan dikin. Kawa Îdo got jî ku eger grûpên çekdar bizanibin ew kesên ku revandine Kurdên Êzidî ne, astangiyan ji wan re durist dikin û wan îşkence didin û destdirêjiyê bo ser jin û kiçan dikin. Kawa Îdo got ku ew Kurdên Êzidî yên li ser zêdên xwe li Efrînê mane raserî rewşeke xirab bûne û heta weke niha 115 malbatên Kurdên Êzidî ji Rojavayê Kurdistanê hatine Herêma Kurdistanê. Berpirsiyarê rêxistina civîn ya girîngîpêdanê bi keysa Êzidiyên Rojavayê Kurdistanê got ku eger derfet hebe wê rê were dabînkirin, tevaya Kurdên Êzidî ji Efrînê werne Herêma Kurdistanê.